Ev demê we baş hevalên zêde ezîz bînerên Xweş TV babetekî gelekî balkêş heye li nav senterê şarê Dihokê û seranserî Herêma Kurdistanê ya berbelav e. Ew jî em dibêjin û gele camayê gotî belku piyasekirin piyaderoyî ew kesê bi rê ve çitipiya Duristahiya temam ew şofêrekî divê tiyê temam bîtim. Çunkî ne merce hema otombêl li gel min ez şofêr bin. Çunkî corekê serkêşî ye, corekê pêşrewî ye ev kesê encam dide demê li ser cadan, li ser şeqema piyasê dikinim. Helbet ev çende jî pêdivî bi hindek dav û nerêt û prensîbên yasa ye demê em rêveçûnê bikar bînin. Yek ji xalên herî hestiyar ew e, hemî dema min dibêjin dakokiyê lê dikin demê bi şev direng bîtin, Dinyaya tarî bit nabit hîç rengekê cil û bergên reş û tarî li ber me bitin û em piyasê bikin, taybet li ser cadan, li ser şeqaman, çunkî renge toşî rîdaneka lêdanê bin. Zêdebarî vê çendê me gela cayê gotî dubare kirî li mehên Remezanê gela cara dibînî bi şev direng xelkê me ancik pitir xanim da ebayên xelîcî kine ber xwe da li ser cada piyasa kin û toşî rîdanê lêdana bûn. Heta rîdan lêdana kesa em bijin rîdanê dehsê Li meha Remezana pîroz digel xanima zêdebûn bi xwe ve dîtibû. Boçî çunke piyasekirina van xanima li ser cada bi cil û bergên reş ev e cûrekî tarîkatiyê li ser cada peyda dikitin û ev tariyatiya hinê dibîte fakterek şofêr berhev bidibû karesateka qurs û giran. Her wisa pêdivî ye demê em piyaderoyiyê dikin yan jî merivêt em perandin û derbasbûna şeqamekê bikin, pêdivî ye em li lofên dijwar derbasbûnê nekin. An jî em berê xwe bidinê Sê cada vê ketinê digel êk û du kin ne hema di her sê cada yekser derbasbûnê kin nexê. Cada êkê û paşan rêka pîta êla latînî digel cada duê paşan derbasbûneka normal. Piştî sehkirina rexê rastê û rexê çepê, pêdivî ye ev xane henê berçav bêne dîtin ji bo derbasbûnê da ku giyanê me hemiya parastî bit û silamet bitin. Û her wisa cihê serrawestandin e bi rastî jî em bêjîn. Heta li ser cada em diçine ser resîfa jî geleka pêdivî ye bi hizir û nerêneka ciwan bitin. Temaşeyê layê rastê bikin û layê çepê bikin û pîdvîye geleka giring e li dîv beşê ya sahat nûçûnê ya jimare 25 diyar kiriye em hêlên perandinê bi kar bînin anku xet ubûr meşat. Demê hêlên bederbazbûnê hebin li navenda şeqamî em bi kar bînin. Eger hêl çenda ya dîr bitin normal e asayî ez piçekî piyaseka dî bikim. Çunkî li ser hêla derbazbûnê mafê te diparastîne. Ew ku bijin heke rîdaneka nexwazra li wêrê hate tomarkirin, bîte kawdanekî tundker li ser şofêrî ke pêdiviyê li ser me em hêlên derbazbûnê pirên asinî bi kar bînin demê em hatinoçûnê dikin li ser cadeyan am derbazbûnê bikin. Her wisa gelek av pêdivî ye demê em piyasê dikin yan jî derbazbûnê dikin hemî dema em sîng û sîngê otombêla piyasê bikin. Çunkî da tu otombêla bibînî gelek cara otombêl Ji cadê veqetiyana kirî hatiye ser resifî xwe hindek kesa de an ku pişta wî kesî li otombêlê bûye an gera jê çûye dikana ve dikandariyê dîtî dikandarî xwe qurtal kiriye ew kesê bazarî li gel dikandarî dikir toşî rêdanê bûye ke pişta me li otombêla nebîtin berê me li otombêla bîtin ev jî bo perwerda me ya trafîka xêzanê ê tizbirdim û her wesa ya pêdiviyê li ser me em bizanîn heger zarok li gel mirovî bidin Em zarokî bikine di wî destî de ew destê resîfî ne destê layê cadê. Çunkî eger zarokî xwe ji destê dî yê resîfî hate qurtal kirin dê te ser şeqamî. Lê eger hat û ji destê dî viya xwe bi bavê te şeqamî dê bi rêka destê dî destê dî ê te deste ser kirin. Wate peyama me ya aşkera ye û rûn û diyar e ke pêdivîya piyaderoya me ya qanûnî bite em li dî vî yasayê şengesta trafîkî Sîmaya bajêrê xwe dîsan jik bi duristayî pêşçav werbigirim. Gelek cara li nav bazaran de piyasekirina me em rîdana dikin anku em sîng û sînganê li gelê ku du dikin piyasekirinê de ev e jî geleka xelet e hemî dema em sîstemê destê rast bi kar bînin rast bû çonê ye an jî hatin destê çepê ye da ku rêkxistineka can li bazara bête kirin û zor cara dibînî hindek kes diçine destê ê ku du li def ê ku du rawestin li êsîlekê li nav cadê an nav Bêjin cihekî piyade rûyê xelkek dê li pê êk û du mînûtin û li pişt êk û du sirayek durist bitin û hindek dê çin hindek dên. Ev e dîmenên ne gelek şaristeyî ne, ne gelek ciwan in. Yan hilgirtina keresteyan li ser boriyeka zirav li ser stoyê mirovî, ser milê mirovî bitin yan jî derbasbûna kereste û gelek tişt li gel mirovî bitin. Ev e pêdivîya bi rêkên karîger hev bitin. Heta kêşan û dîsan jik paldana van erebana Hemîd rî yasayî de arîşe bo mirovî durist bin, pêdivîya li dîv qanûnê em sere dilê digel van babeta bikin da ku giyanê me yê parastî bitin. Ev ji hêvîdar in piyasekirinê de em pêgîr bin. Çi pê nebit em dê sotmend û mifadar bin. Gelek cara ji dê bînî hindek dîmenê dî me diheyîn dê tek. Teksiyekê girin, dê li kêrê teksiyê girin, ser rastî vî teksiyê nagirin. Dê çine navenda şeqamî, dê teksiyekê girin, vên evî teksiyanê bi kêrê bigirin. Ev jî xeletiyên gelek mezin in, şaşiyê gelekit mezin in. Yan dibînî otomobîleka barhelgir rawistiya ye, di hendî pişt lofeka ku rêya dijwar zarokekê, kesekê dane emir yan jî welatiyekî xwe avîte di şeqamî de. Hingî ev rîdanê di lêdana bêne tomarkirin, ev kesenê dijkîsiyê xwe çitin. Çi gunha şofêrî nîne, çunkî ev rîdana di hine rîdanê di gelek ne bi destê şofêrî têne duristkirin, hemî dema di van rîdana de şofêr tawanbar nîne, lê berovajî vê çendê gelek car e em welatî em niza derbasbûnê bikin, em bi şaşî û xeletî paşeroja xwe qelem didin, heta zarok û xêzanê xwe me başî perwerde nekirine bo derbasbûnê, hema leyistin û yarîkirin û tapkanîkirin li ser cade û şeqaman faktereke ku rîdanê di lêdanê û dehsê zor bînê bi xwe ve dibimînin.